Navê min Naîla Îca Dilxwaz im. Ez ji gundê Qeynter im. Ev 35 salê me ez li vî gundî me. Bi Xwedê em zû di diçînin. Belkî ev 20 salê me tedî me felehtî berê çê dikirin, me pembo çê dikir, me beqçe çê dikir, îca me ji xwe tedî xwar ji bo xwarinê em jî diçînin. Be'cana, miloxî, îsota, be'canê reş, bamî em gişî ji xwe ev ji bo mûna malê em ji xwe diçînin. Îja wilo ev wextê çê dibe em ji xwe re diçinin, em iş dikin. Gişî diçinin û pel pelo dikin û iş dibe îja em ji xwe re hiltînin ji bo zivistanî. Em erd tevir dikin û dikin loh û em bizirê wê wa hûrik reş e. Em pê wer dikin derketina wê jî zû derdikeve. E, derdikeve îja wextê qalind be em hebkî ji xwe re firk dikin. Wextê firk be pelê pe'en dibin. Wextê qalind be wer ser takê radibe. E, îja bi xwedî em ji xwe re çê dikin. Ne ew wek veya wextê çiqa firk be û avdayî be. Firk be pelê pe'en dibin û avdayî be wilo wextê wê çaxê me re iş dikin ne çirre, teze yê. E, çiqa avdayî be baş e. Xwedî heseb bi ziha dibe. Hema hebkî hîn berî ziha bibe em av didin. E, veya li di ber malê de yî, ne tedî nav pembo ma pembiyayê di ber çavê me de yî. Hema hebkî bara wa dibe em av didin. Xwarin ê kengî ew jî beqça re yî, ewliya me re beqça çînê, me re wê jî çînê û anha payîzî jî çêdibe. E, payîzî jî çêdibe tu biçînê û bi şînî jî ê min li cem min ez bi şînî jî hez dikim. Bi şînî xweş e û işkî jî xweş e. E, û gelek heb jê hez dikim miloxî xwarinayê xweş e. Ê zanibe çê ki xweş e. E, îja hinek nizanin çê kin dibê wela ne xweş e, girêzî nizan çilo yî. Ê nizanin çê kin. Çêkirina wê anha ê min çilo ez werê di loha xwe de yî ez avê lê dikim. Ji bona ez wê çaxê wê neşom. E, wextê mere wê dişo girêzî dibe. Ê wextê ku tu wê bişo dibê ku tu têx safokê ber ez ha bibe av tê dinemîne. E, û goşt hebe tê goştê xwe hûr bike û biqelîne û zeyta wê pir be û bavê ser goşt. Bavê ser goşt û baş biqelîne û tê deyne. Ê min wilo çê dikim xweş derdikeve wele. Kê zanim kê li cem min xwarî gotiye xweşî jî nizanim.